Carekî din rûreştiya xwe li ser miletê Şengalê dobare dike bi komkujiya li wê derê carekî din pêk tînê tê. Di encama wê êrişna de yê ku li ser meş ve li ser miletê medenî, miletê sivîl bi zarokê biçûk di komkujiyê de şehîd û birîndar bûn. Navê min Fehîme Elî, ez endamê Meclîsa Fêfînê me. Em dewleta Tirk şermezar dikin. Ma çi li Şengalê heye, miletê me yê sivîl e. Li bi top û tivinga, bi teyarê xan, bi tiştê herî hûv li Şengalê dixwînê. Bi taybetî hêriş ser meşfê dike. Birîndar di meşfê de ne. Sivîl ne. Çima li meşfê dixwînê? Dewleta Tirk vedigere dîsa her sal temam bî hêrişî Şengalê dike. Ma çima? Ev dewlete di alemê nabîne çi di Şengalê de heye. Bila dewleta Tirk nebe ferq û cudatir mabîna Şengalê û Kurdi di alemê hene. Em çar parçe Kurdistanê em li pişt Şengalê ne. Em yek in. Ferq û cudatir mabîna me û Şengal de bi careke nîne. Gel ku dibe mila bibe em ê xwe pêgînin. Çi Şengal dibe, çi Serêkaniyê dibe, çi ku dibe mila bibe. Em yek in û em li dû miletê xwe ne. Em li dû şehîdê xwe ne û em ê biparêzin miletê xwe û şehîd namire, şehîd namire.